Silêman dema te xweş be. Em dixwazin tu ji wa beşê ku hatine vekirin ji me re bêje çi beş in, çi cîhaz di wan beşa de ne, bijîşk vê yekê çawa dibînin, nerîna xelkê çawa ye ji bona kê vekirina van beşên nû, kerem bik weşan ba te yî. Dem baş Aras, bi rastî jî ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê em kanin bêjin desteya tenduristî karên pîroz dike. Wek bajarê Hesekê xesta gel heye li vê derê li xesta gel gelek kar tê kirin. Ev xeste bi rengekî bê hember gelek xizmetên tenduristî pêşkêş dike. Tu muqabil jî jê re tune ye ji ber ku rewşa aborî wek hûn dizanin rewşa aboriyê xelkê me çawa tê re derbas dibe. Li aliyekî din jî bijîşkê ku li derve kar dikin îstixlalekê dikin heta anha ew muayene yan perê ku tê tê stendin li îyadên xas gelekî bilind in yanî îyade dikanê ji bêj 50 hezarî heta 150 hezarî loma zextek pir mezin li ser Meşveyê girê yan jî xesteyên girêdayî desteya tenduristiyê gelekî zext li wan tê kirin. Loma îro li bajarê Hesekê beşekê nuh beşekê nuh ji bo zaroka hatiye vekirin. Ew jî hemê xizmetê ku wer pêşkêşkirin ew ê bilmecan were pêşkêşkirin. Li aliyekî din jî ekîbek tenduristiyê yan jî ekîbek bijîşk hatiye hazirkirin û hemê alavên Wî beşî hatiye hazirkirin ji aliyê desteya desteya tenduristiyê û xizmet jî lê bê muqabil ê were dayîn. Ji bo agahiyên zêdetir ji bo xizmetê ku li xesteya gel tê pêşkêşkirin û bi taybet ev beşê nû hatiye vekirin Rêveberiya Xesta Gel ya bajarê Hesekê Salar Ebdela bi me re ye. Ew ê zêdetir agahiya bidin me destpêkê dema we xweş be. Roj baş. Wek ku hûn dibînin li Meşfa Gel ya Hesekê kar û xebatekî gelkî baş tê meşandin. Taban bi alîkariya Hey'a Siha û Mudîriya Siha li bajarê Hesekê. Wek hûn nas dikin li Cemel Meşfê gelek beş hene. Wek beşê klînîka wek hûn zanin û li ji derve muayene 50,000, 75 carna digihê sedî. Li cem me em pera nastînin. Heta ku tê stendin tişkî remzî. Beşê acilê heye, em xidmeta dor hezar însanî dikin di rojane de. Ev kesana mesen wek halatê her mûsim, her meh halatnî mueyen bi taybet ji mer tên wek ana mesen di van dereca hararetê ê girkê bilind wek derbatê şems bi rojane gê nayê nayê 20 û 30 hale ji mer tê. Halatê iltihaba mea ishalat û weqîat ewana ji mer pir tê. Em tiştê li ser xwe dikin, em xidmeta vî miletî dikin bi rengekî gi karibe jiyana xwe bi vê rewşa aborî a herî zehmet jiyan bike. Ji dervî van beşa beşê me nî din wek hûn zanin mexberê me heye, eşa qismê beşê eşa heye, qelbiyê heye, daxiliyê heye, cîraha emeliyatê me rojane hene. Yanî meha gi tune bi tune bi emeliyatê me dor 300 400 emelî hene. Em bi vî rengî alîkariya vê xelkê kamil dikin. Tişkî nih îro beşekî sû texdiyê li cem me ava bû. Ev beşê hanê zarokê ê gi emrê wan rok heya 59 meh yanî heya pênc sala tê istiqbalkirin. Halatê sû texdiyê, sû texdiyê çi yê? Zarokê gi wezna wan himberî emrê wan ne baş e. Em wan qebûl dikin li cem xwe. Em jê dibêjin merkeza istiqrar. Ev ya wê li cem me meselen halatê zarokê sû texdiyê gi ishal pêr çê bibe, verşandin pêr çê bibe, întanatê tenefusî pêr çê bibe, te dît ji ber sû texdiyê wedme bi wan çê dibe duwerimin. Em ê vana kamil em ê li ba xwe qebûl bikin û ev beş di bajarê Hesekê giştî de ev beşa yekemîn e gi ava dibe li vî bajarê han. Gelekî em spasiya hey'a û mudîriya siha li vê derê dikin gi gelkî ser kar kirin û tişkî gelkî baş di vî bajarê han dikçê. Yekem merkez yan jî beş li vê derê tê vekirin li bajarê Hesekê. Alavê ku tê de yanî ecîzê ku tê de tevî ku textê tê de hatiye dayîn hemû hazirtiya wê hatibû kirin ji bo îro we ku dest pê kir. Ana duy beşî han di sê xurfê me ne, 14 texit tê de ne. Techîzekî gelkî baş bûyî, wê karekî gelkî baş bibe inşallah. Li ji dervî wî beşî han yek tiştek lazim bû, meselen hadne be, em ê bînin têxin hadnê xwe de. Rewşa wî pir ne baş bû, em ê têxin înayê de. Çi jêr lazim be ji wî zarokê han re em ê jêr xidmetê bikin. Xibrat. Bijîşk yan jî textor li gel we heye ji bo xizmeta ew beşî bike. Bi rastî jî em bêjin rewşa zaroka taybet yanî textorê wê divê textorên muxtes bin. Tamam. Îdara vî beşê han textorek zaroka yê teht ixtisas di vî tiştê han dikirî, di sû texdiyê dikirî. Dektorê ê rojane lê dewam dikin giş textorê zarokan e, yanî ixtisasê wan ev tiştê han e û ji bo wilo em hewl didin hûn ê kar û xebatek gelkî baş bibe. Diktor rastî jî mero meraq dike. Xesta gel hemû kes jê razî ne. Rastî jî kî kes Mecbûr nebû nêm xestê lê kesên ku tên vê derê jê razî ne. Em hinekî behsa beşê din jî bikin. Beşê zaroka jî li cem we heye. Beşê hadînata jî li cem we heye. Ev hemû beş hûn kanin xizmeta ku gorî dilê muraceê tên cem we hûn pêşkêşî wan bikin? Wek hûn zanin meşfa me beş hemû beş tê de ne. Textorê me di hemî ixtisasata de hene. Beşê zaroka meselen bi taybet rojane li cem me kompleyî. Yanî gi textek vala dibit jî di tê dagirtin. Wek hûn zanin meşfa a herî mecanî a wehîda mecanî meşfa me nê gel e. Fe em şev û ro înşeallah em ê kar bikin. Em ê bihêlin miletê me ji me razî be, ji karê me razî be. Çi îmkanê me hebe em ê bikin ji vî miletê. Ha lano miletê me pir hêja ye bi rastî. Ji bo qismê îsafê bi rastî jî hemanê 24 saeta vekirî li aliyekî din jî erebê wê yê ambulansê jî hebe. Heger haletek derket hûn kane here bi lez wan bîn û bînin meşvê û di aliyê qismê îsafê de gelo textor hene ji bo kesên nexweş pêşwazî bikin? Di beşê acilê de kêmaniya textora hebû. Ana rojane me kirî sê textor û çar textor ji bo têrî vê xelkê bikin. Wek mişter got 1000 nexweş tên derbasî acila me dibin rojane. Fe divê textorê me pir bi. Fe me textorê xwe pir kirin ji bo nexweş rewşek acil hebe. Siyarak îsafê me cehizandî navê me kirî siyara teware. Bi temrîda xwe, bi çentê xwe, bi dermanê xwe yên îsafî, bi stîwana oksîcînê dûr hûn karin jêr sureta jî bigirin. Yanî em amade ne ji her tiştî re înşallah. Ana di pêla germê de îro heftiyek pêlek germ e. Halat li cem we zêde bûne doktor? Ev derece hararetê bilind tişkî çê dike jêr dibên derbet şemis. Xasan ev kesê bi saeta li ji derve dimînin. Fe rojane rojane 20 30 nexweş bûyî ji me re tê di vê heftiya han de. Nexweşiya derbet şems. Tiştê em ji wan re dikin, em di cî dî xetek werîdî vedikin, em sewa el werîdîye didin wan, xafidat herara em didin wan û em wan dihêlin muraqebê. Şixulê du saeta, sê saeta li cem xwe. Rewşa wan baş dibe em dixericîn, rewşa wan ne baş be em qebûl dikin li cem xwe. Spas ji bo we û serkeftin. Ser çava. Belê Aras wek mêvanê min got bi rastî jî li vê derê xizmeteke pir baş tê pêşkêşkirin û gelek Nexweşî li vê derê me dît, bi rastî jî gelekî razî bûn ji bo xizmetê ku li vê derê tê pêşkêşkirin. Ji bo beşê nû hatiye vekirin jî ew jî beşek yekem car li bajarê Hesekê tê vekirin. Ji bo zarokên ku temenê wan ji rojekê heta pênc sala be ev zarokana nexweşiya sû texziye jêr dibêjin. Ew zarokana yanî em kanin bêjin wezna wan zêde nabe li vê derê. Hemê tiştên ku ji wan re pêwîst be pêşkêş dike. Ev jî hemê bi alîkariya desteya tenduristiyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ya Kantona Cezîrê jî bi rastî jî li vê derê îro hatiye vekirin û dest bi kar û xebatê xwe jî kirine. Belê Aras. Belê Silêman gelekî spas ji bo te û mêvanê te bi rastî jî kalek pir hêja yê gaveke erînî ji bona ke xelkên bajarê Hesekê bi taybetî. Helbet weke mêvan jî got êdî bê beramberê bê pereyê bawayekî belaş e. Gelekî spas nûçeganê me Silêman Tewîl got bawayekî zindî ji nexweşxaneya gel ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû.